Nisbetî rewşa avê li bajarê Hesekê ji xwe roja pêncşemê ava Elokê giya Hesekê ser sê taxan ew in taxa Til Hecer û Nasra û Kelasê. Bi rastî daxa avê xurt bû ji xwe yanî xelkên van hersê taxa karîbûn ava xezanê xwe dagirin. Her wiha îniyê êvarî dibe dora taxa orteya bajar, ew jî di bin destê rejîmê de ye. Bi rastî gorî karmendê avê dibêjin daxa avê xurt e. Tiştê wan dixistî destê me de anha 15 bîr li Elok hatine karanîn û her wiha sê midexe ji van bîra didin xizanê avê Golhemê. Bi vî rengî berdewam bike wê her perçak ji van perçên taxê Hesekê her yek wê dora xwe bibistîne yanî em bêjin pênc perçe ne wê di pênc roja de her yek wê her perçakî wê dora wê avê were. Ema kêşeya avê yanî berî vê demê çawa bû berî ku vê meha ku qut bibe yanî di medexe tenê dihatin karanîn nedigiya sisiya anha bûye sisê. A din heft bîr tenê dihatin şixulandin îro meselen bûye 15 bîr hatine karanîn ji wir wê avê bidin xizanê li hemê. Wekî din yanî hewldan heye ku sê bîra heya pênc bîrê din jî zêde bikin wê daxa avê him wê pirtir bibe ji dema anha ku tê daxandin. Ji xwe karmendê dezgeha avê ya fermî ew anha kar dikin li meheta Elokê. Ji xwe ew ê bi xwe pênc bîr ya sê bîrên din serrast bikin ku ji bo av zêde bibe li meheta Elokê û bêhtirîn bê daxandin li ser xizanê hemê. Yanî dikarim bêjim heger vî awayî berdewam bike wê kêşeya avê li bajarê Hesekê namîne.